Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Lem'eya 26an, lem'eya extiyaran, ricaya dehemîn. Demekê piştî ku ez ji esaretê hatim li Stenbolê du salan xefletê serdestî li min kir. Dema ku hewaya siyasetê nezara min ji nefsa min rakiribû û li asoyê belav kiribû, rojekê ez li goristana Eyûb Sultan a Stenbolê li ciheke bilind a ku li newalê dinêriya rûniştibûm. Min li asoya derdora Stenbolê nêrî. Ji nişka ve ez dinêrim Dinyaya min a taybet dimire, haleteke wisa xiyalî hate min ku li hin aliyan her wekî giyanê min tête kişandin. Min got, gelo nivîsên li ser kêlên gorên goristanê ne ku xiyalê wisa didin min û min berê xwe jê da alî. Ne li dûrî min li goristanê nêrî. Ji qelbê min re hat îxtiyarkirin ku ev goristana ku li derdora te ye sed Stenbol di nav de heye. Çunkî Stenbol sed caran ketiye vir de. Ew hekîmê qedîrê ku hemû gelê Stenbolê vala kirî vir tu nikarî ji hukmê wî xilas bibî. Tu mustesna nabî, tu dê jî herî. Ez ji goristanê derketim û Bi vê xiyala hêwilnak ez çûm odeyeka biçûk a mehfela Mizgefta Sultan Eyûbê. Wek gelek caran ez diçûmê. Vê carê jî çûm. Min mitale kir ku ez ji sê aliyan ve mêhvan im. Wek çawa di vê menzerokê de mêhvan im, li Stenbolê jî mêhvan im, di dinyayê de jî mêhvan im. Yê mêvan be divê mitaleya riya xwe bike. Wek çawa ez ê ji vê odeyekê derbikevim, rojekê ez ê ji Stenbolê jî derbikevim, rojeka din ji dinyayê jî derbikevim. Ev e di vê haletê de xemgîniyek û xemeke gelek hestiyar û bi firqet û elemdor kete dilê min û serê min. Çunkî ez tenê dostekê di dûn winda nakim. Wek çawa ez ê ji hezaran dostên xwe yên ku ez ji wan hez dikim veqetim, ez ê ji wê Stenbolê ku gelek jê hez dikim jî veqetim. Ku min ev mitale dikir, dîsa çûme wê dera bilind a goristanê, ji ber ku car caran ez ji bo ibretê diçûm sînemayê, Bo min ew mirovên li Stenbolê di wê deqîqeyê de wek çawa di sînemayê de sihên zemanê berê tên anîn bo zemanê hazir û yên mirî bi awayê ku li ser lingan nîşan didin, aynen min jî wê demê ew mirovên ku min dîtin di wê weziyeta cenazeyên li ser lingan dît. Xeyala min wisa got, madem hinên di wê goristanê de di sînemayê de wisa dixuyin ku her wekî li ser lingan in, nexwe di dema pêş de yên bi qet'î têkevin vê goristanê wisa bibîne her wekî ketînê. Ew jî cenaze ne, digerin. Bi nûra Qur'ana pîroz û bi irşada Hezretê Xewsê Ezem Şahê Geylanî ji nişka ve ew rewşa hezîn veguherî bi rewşeke kêfxweşî û dilşahiyane. Wisa ku li hember wê rewşa bi kovan nûra ku ji Qur'anê hatî wisa hişyarî da. Di xerîbiya te ya Qusurbayê ya li Rojhilatê Bakur çendik serbazên dostê te yên dîl, esîr, hebûn. Te dizaniya ku ew dostên te her hal wê herin Stenbolê. Yekî gotibo te, Tu yê herî Stenbolê yan jî tu yê li vir bimînî. Bêguman eger piçeke tenê jî aqilê te hebe, tu yê qebîl bikî ku bi dilxweşî û bi kêfxweşî herî Stenbolê. Ji ber ku ji hezar ehbabên te 999ên wan li Stenbolê ne, li vir çend heb mane wê ew jî herin wir. Çûna Stenbolê bo te ne cudahiyek bi kovan e, ne ji hev veqetîneke elemdar e. Hem jî tu hatî ma tu kêfxweş nebûyî. Tu ji wan şevên gelek tarî û dirêj û wan zivistanên gelek sar û bi bahoz ên welatê neyarî rizgar bûyî. Tu hatî vê Stenbola ku wek bihişta dinyayê ye. Eynen wisa jî. Ji temenê te yê biçûkotî heta niha ji sed hezkerên te not û nehên wan koçî wê guristana ku dehşetê didin te kirine. Li vê dinyayê çendik dostên te mane ew jî wê herin wir. Li dinyayê mirina te ne veqetîne, wîsal e. Gihiştina ehbaban e. Îxtar hat ku ewana yanî ew erwahê baqî hêlînên xwe yên kevinbûyî di bin axê de hiştine, beşeke wan di stêran de, beşeke wan di tebeqeyên alem û berzexê de digerin. Erê, Quran û îmanê ev heqîqet hanê bi awayekî ewqas qet'î îsbat kirine ku ne ku bi yekcarî bê qelb û bê ruh be yan jî dalaletê qelbê wî nefetisandibe, pêwist e wisa bawer bike ku her wekî dîtî. Çunkî Sani'ekî Kerîm û Rehîm ê ku ev dinyaya hanê bi lutf û îhsanên xwe yên cûr be cûr, muxtelif, ên bêhed xemilandî û rûbibiyeta xwe ya mukrîmane û şefqane nîşan dayî û tiştên wek dendikiyan cuz'î yên tu qîmetê wan neyî jî hêwişandî, muhafeze kirî. Bêguman wê însanê ku di nav senetên wî de herî têkûz û herî cami, herî girîng û herî zêde jî hel dike, wek xuya dibe wisa bêmerhemet, bêaqîbet îdam nake, tune nake, winda nake. Belkî Wek wî cûtkarê ku tovî li erdê direşîne da di heyateke din de simbil bide. Xaliqê dil û van dê wî mesnû'ê xwe yê delal bi awayekî demkî bavêje bin wê axê ku deriyeke rehmetê ye, xweşî ye. Ev heqîqet di risaleyên dî de xasma di peyvên dehemîn û 29emîn de bi awayekî qet'î hatiye îsbatkirin. Ev e piştî ku min ev hişyariya Quranê wergirt, ew goristan ji Stenbolê bêhtir ji min re hûgir hat. Xelwet û tenêtî ji min re suhbet û muaşeretê bêhtir xweş bû. Ez jî ketim xelwetxaneyeke li Sariyerê ya li aliyê Boxazê. Xewsê E'zem radiyallahu anh wek çawa bi Futuhul Xeyba xwe bû min bû ustadek, Tabîbek û murşidek, Îmamê Rebbanî jî radiyallahu anh bi mektûbata xwe bû wek enîsekî, muşfiqekî, seydayekî. Hingê ez gelek memnûn bûm ku ez îxtiyar bûme, min xwe ji zewqên medeniyetê daye alî û ez ji jiyana civakî xilas bûme. Ev e ey ew zatên ku wekî min ketine îxtiyariyê û hişyarkirina îxtiyariyê mirinê gelek tînin bîra xwe. Bi dersa îmanê ya ku Quran dide, divê em ji îxtiyariyê li mirinê li nexweşiyê negirin. Ji aliyekê ve divê em ji wan hez bikin. Madem nimeteke me ya bêhed Giranbiha ya wek îmanê heye, extiyarî jî xweş e, nexweşî jî xweş e, mirin jî xweş e. Tiştek nexweş hebe ew jî guneh e, sefahet e, bid'et in, dalalet e. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve axiru de'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. El Fatiha.